Nuke rewş em şên bêjîn roj bi rojê dijwartir a lê têten. Weko nexweşî zêde dibe. Yanî berê nuke gelek cara me kêmtir ji 10 nexweşa hebûn. Nuke rojane pitir 300 nexweşa me yêten ku tîne tomarkirin sinorê parêzgeha Duhokê. Ev e rêjeyeka zor e. Beramber vê çendê ew kesê ku nav nexweşxane têne divandin bi rastî em dibînin ku heta radeyekî baş baştir e ji berê nuke. Yanî gelek nahêne nav nexweşxanan de. Nuke nav her du nexweşxaneyê me yê taybet koronayê Me li dûrê 25 nexweşayê tên. Ji wana heşt nexweşî ji ew in ku li ser amirê tenasan de dest kirtin ku rewşa wan dijwar e. Dê hemî yanî giştî heta nûke wisa tête pêşbînî kirin ku nîşanê di vê nexweşiyê yanî sivikî ya derbas bûy. Gel vê çendê jî rast e ku ew û pejiya ku nûke weko enfluenza ya ya têkel bo ji ber hindê jî xelkek cudahiya nizanitin. Pêtiviye her kesekê ku enfluenza hat yan hindek nîşan dijwar dev peyda bûn baştir e ew e ku pişkîna bi xwe biketin da diyar bît ka omikron e yan enfluenza ye da bizan ka dê çi curê çareseriyê ketin. Pişkînîn kirin bi rastî me gelek car li parêzgeha Dewkê çêbû rojê me 8000 pişkînîn jê dikirin. Bes nûke li dîf ew plana ku tête danan yanî pêtiviya dixtor wî kesê bibînît ê ku pişkînê diketin paşînkê pişkînê bû bête kirin. Ji ber hindê jî me nûke çar bingehê tên li sinorê parêzgeha Duhokê me serhildaniyê heye digel yazayê Adarê û dîsan bingehê Malta û Şindoxanî her her deverekê me yekê destnîşan kirî bo encamdana pişkînîna. Ev e dî fişanê me nûke yanî wekû plan û ew programê hatiye danan ji layê rêkxirawa nêvdewletî yanî em şên bêjin ku textiya ya wa kesa tête kirin ew ê ku nesax bin.